شتي طباقة 1026 ده لدبستانكي لنافچه بانکاروای یا پارێزگەها نووسابۆری کۆدکەوە باکووری بانکۆک ئا پایتەختا تایلاندê êrişek eçekdarî pêkhat. Di êrişê de herî kêm 5 mamosteyan jiyana xwe ji dest dan û 5 kesên din jî birîndar bûn. Êrîşkarê 14 salî beriya bê dibistanê jî dapîr û bapîrê xwe kuştiye. Wêneger Lilian Swan-Ronfa piştî êrişê li cihê bûyerê hazir bûye û çend wênek şandine. Lê di nava van wêneyan de yê herî balkêş ev e. Di vî wêneyî de tiştê xwendekaran li cihê rûdanê hiştine tên dîtin. Di dîmen de hêla asûyî hinekî xwar e û aliyekî wêne tariye. Ev yek hesta tirs, alozî û bêîstiqrariya piştî bûyerê zêdetir nîşan dide. Di pêşiya dîmen de çanta û pêlavên xwendekaran hene ku rastarast balê dikişînin. Di paşperdeyê de jî wezfedarên polîs nava liv û tevgerê de ne. Ronahiyeka asayiya hewrdûrê heye. Rengên reş ên kincên polîsan, şîreta ewlehiyê ya sol û spî, çantayên li erdê, li ser zemînên belek hurguliyên girîng derdixin pêş. Cihê vala kursiya şîn a bi tenê û çantayên ser pêpelûkan hatine heştin, nîşaneyên herî xurtin ku nîşan didin hewrdor bi lezgînî hatiye vala kirin. Li Afrika Başûr pêla nerazîbûnê ya li hemberî koçberan zêdetir dibe. Emmanuel Crosset ev wêne di şeşê tebaqa 1026 de kişandiye. Li bajaroka Alexandra di dema xwepêşandanekê de kotê de daxwaza dersînorkirina koçberên bêbelge dihat kirin de xwepêşanderek bi serfiroşkarek ve kolanê de ku guman dikir beyanîye diqêriya. Di navbera her du kesên di dîmen de rageşiyek edîtbariya bihêz derdikeve pêş. Destê xwepêşander û rûyê firoşkarê hêleke diagonal a baldarî ava dike. Wêneger kurahiya qadê kêm bikar aniye. Bacanên sor, pîvas û bîber û dîwarê reş hinekî filûne da ku bal biçe ser rûyê her du kesan. Rengên geş ên aleya Efrîqya Başûr li milê rastê û tora becanên sor ên li navendê dijberiyek edîtbariya xurt li hemberî dîwarê tarî û kincên gewr ên firoşkarê çêdikin. Mijar li navenda dîmenê hatiye girtin. Wêneş aliyê psikolojîk ve rewşa nebaş û tirsnak li ser firoşkarê nîşan dide. Li gorî daneyan heya niha rageşî û tirsandin bûye sedema ku zêdetirî 176,000 kes birevin û vegerin welatên xwe. Li Hindistanê li gorî rêjeya fermî 1.77 milyon welatî bêwar û malin û li kolanan dijîn. Saziyên sivîl û mafên mirovan van hejmaran red dikin û dibêjin ku tevlî yên li bereqeyan dijîn, ev hejmar digihêje 7 heta 8 milyonî. Ew welatiyê ku li Çînayê di dema berbangê de li ber dikaneke girtiya cil û bergê jinan radizê tenê yek ji wan bêmala ye. Wêneger sat şbab û mijar xistiye nîvê jêrîn ê çarçoveyê û bi vê rengî bala herî mezin daye ser mirovê li erdê. Pelên li beşa jorîn wekî çarçoveyeke xwezayî hatiye bikaranîn û hurguliyeke kurahiyê li dîmen zêde kiriye. Di vê dîtbariyê de ronahî kêm e û rasterast li ser zilamê radizê li ser cilê spî û balîfa zer ketiye. Ev yek jî çavê mirovan rasterast dibe ser xala sereke. Deriyê dikanê yê şîn di paşperdeyê de toneke sar ava dike. Li hemberî vê sarbûnê ebaya pirtuqalî ya li ser zilam û balîfa zer a li bin serî wî wekî xalên dijber ên gerim balê dikişînin. Rêzikên asûyiyên deriyên hesinî nîzam û rîtmeke bihêz a grafîkî didin wêne. Ev wêne jî zeviyeka gulberojan a ku hema hişk bûye nîşan dide. Li derdora gundê Kovlêj ê Sirbistanê hatiye kişandin. Pêla germahiyê ya demdirêj a ku bandorê li ser herêmeke berfireh dike berdewam e. Zanyar dibêjin ku gerimbûna gerdonî zuwabûnê zêde dike û dibe sedema rewşên awarteyên pûşû hewayê tundtir û pirtir bibin. Zuwabûn û germahiya demdirêj a li seranserî Ewropayê asta avê li seranserî çemê Donayê bi awayekî demsalî daxistiye astên herî mezin ên dîrokî û gihiştiye leza herkîna herî nizm a 30 salên dawî. Wêneger Andrei Eskovîç wêneyekî govê rewşê ve dibêje qeyd kiriye. Gulberoja kesk û hinekî zindî ya li navendê di nava zeviyekî duje gulberojên hişk û qehweyî de dertê pêş.
اف دجبریya rengan balê dikişîne ser mijara sereke. Wêneger teknîka biçûkkirina paşperdeyê bi kar aniye. Bi vê yekê gihayên li pêşî û gulberojên li pêş filû bûne, da gorûyê herî girîng ê li navendê zelaltir û berbiçavtir bibe. Rêzkirina gulberojan hîseke dubare bûn û rîtmê didewîne. Lêhebûna gulberojeke kest a li navendê vê rîtmê dişkîne û hevsangiyeke dîtbarî ava dike. Ronahiya rojê rengên hişkên zeviyan hîn bêhtir diyar dike.